بله مجارا yani tüm diyale dijî penaberan ku niha tê xwestin got penaber werin dersînor kirin. Ji Berlînê Jiyan Umer parlamenter li parlamentoya Berlînê mêvanê min e. Silav bote Jiyan. Destpêkê de dixwazim bipirsim Jiyan. Yani ev giringiya ku ev mesela penaberan ew qas niha bû rojeveke sereke li Almanya. Eger awî tu çawa dinirxîne? سلااف و ڕێز بۆوە و ji بۆ تەماشەبانەوەی هێژا براستی ئەم زانن تایبەت ئەلمانیا gelek penaberê Sûrî cimxwa hewandin ji sala 2013-14 hava û sala 2015-16 pir hatin. Yanî em dibêjin hejmara milyoneke Sûrî hatine Almanya û te dît barê vî welatî giran dike. Şerê Rûsya li ser Ukrayna jî hêrişte milyona penaber çê bibin, milyonek û 200,000 ji wana gihiştine Almanya. Ev tişt barê Almanya bi timametî giran dike. Partiyên jî hene, Partiyê Rast ê got mijara penaberiyê dikine mijareke sereke di hilbijartinê Almanyada. Bi ser de tên ev karê teror. Ez dizanim hejmara herî mezin ji penabera ne terorên, hejmara herî mezin ji wana bêhtir dixwazin vî karî kar bikin, vî welatî kar bikin cihê xwe vî welatî dibînin. Lê hejmareke piçûk heye cudabûna kultûrî heye navbera wa de û kultûra Almanî de. Nikarin li vê derê kultûra vî welatî qebûl bikin. Kesin hene mixabin weke evê ê got vê karî li Zolingen rabû û sê kes kuştin kêrê. Ev kesê wisa dihêlin got barê Almanya hê girantir bibe. Yani jiyan em dikarin bêjin got ev karên krîmînel çê dibin, karên terorî çê dibin. Ev yek tesîrê li hemû penaberan dike. Ji ber got di rojevê de mesela penaberan zêdetir tê axaftin. Partiyên rastrew jî hincet dike vê destê wa de got li dijî penaberan biaxifin. Yan tu çawa didî? Aynen wisa yani ev çend kesê xirab ê got karê terorê dikin, ê krîmînêl, ê cerayema dikin vî welatî dihêlin got milletê vî welatî ji pirsgirêka penaberiyê timametî aciz bibin, bixwazin penaber kêm bibin. Niha danûstandin nav hemû partiya diçe. Partiya min jî te dît hikûmeta merkezî de koalîsyonê de ye, tehalûfa hikûmeta Scholz de ye. Mixabin yanî erê em piştgiriya penaberiyê dikin, em bêjin divê got mafê mirova were parastin. Lê gihaye hedekî birastî got civat li vê derê dibêje got ev penaberî gihayên li cem me divê wana tevlî civatê bikin, divê întegrasyona wana bibine serî, fêrî ziman bikin, dibistana de cihê zarokê wa çê bibe. Em nima dikarine kes nedî bêhtir bihêlin governa Almanya. Ser mesela Sûriye problem pirsgirêk divir de ew ev kesê krîmînêl, ev kesê got cerayema jî dikin, yek nikarê wana vegerîne Sûriye jî bo got alaqat danûstandin navbera Almanya de navbera timametî welatê Ewropa'da û rejîma Sûrî de nîne. Ji ber wilo niha tê guftûgokirin em çi bikin ji va kesê got cerayema dikin krîmînêl ê milletê Sûriyan ji ê Efganistanê piştî got mehkûmiyeta xwe kirin, piştî got hepsê de qedandin, em dixwazin wana ji vî welatî derxin lê heta niha tirê nînin. Ji ber wilo divê hepsê de bimênin heta got carekî yek karî wana vegerêne welatê wa. Jiyan her wiha ew mijara ku yani ev kiryarên krîmînal wisa dikin ku partiyên nîjadperest, partiyên rastrew zêdetir xurt dibin. Heta dijberiya penaberan jî zêdetir dibe, ew partî jî zêdetir xurt dibin. Yani ew kesê got li dijî Misilmanan e, li dijî Sûriyan e, li dijî Efxaniyan e, dijî Somaliyan e, ew xurttir dibin. Yani kiryarekî biçûk ê krîmînel wisa dike ku helbestekî gelekî tundtir jî pêk were. Divê derbarê de ger nirxandinan te bigirin. Aynı wilo yani tişta em dibînine her dem ji beriya hilbijartina bi demekê kin. Niha jî em dizanin li sê bajarê Almanî li sê muqataatê wana hilbijartin hene heftiya were roja vê heftiyê roja lehdê hilbijartinin ev karê krîmînêl çê dibin dihêlin ev partiyê rast bêhtir xurt dibin. Ev partî got dijî penaberan e, dijî welatê Mislimanan e. Ê got ev karê Zolingen kir, ev cerîmeta Zolingen kir dibêje min ji bo Xezayê ev kar kir. Lê ew nizane got heke çend kesin hebin bi Xezayê re bûn ji nav Almana de. Belê jiyan
دجی وینانا بله gelek spas dikim Jiyan Ömer parlamenter li parlamentoya Berlînê ji Berlînê geldi.